Birakê Dalton xwarin amade ye, şorbe. Ey Dalton xwarin hat. Aa! Baş e Averel tu dikarî derkevî. Ew çi dibêje? Bêje naco. Bêje na, çawa na? Derhal derkeve ji wê qulê ehmeq! Ew min ji bo reva barî xwarinê gotibû. Te li hemberî sê dengan bi dengekî winda kir. Ez niha demokrasiyê ferî te bikim. Reva bi zikê birçî bi qasî xweşûştina piştî xwarinê ji sihetê re xerab e. Îstîqamet Rio Grande. Li Meksîkayê Lucky Luke nikare tiştek bi me bike. Tu pir jîrî Joe. Tu mirovekî dahî Joe. Beriya em bigihîjin em ê ji nêza bimirin. Ew zika lê ez mêjî me. Li wan bigere Gecedîn. We got Dalton rewiyan e, ji bo vê ye hûn min nerehet dikin. Têlgrafekî jî Lucky Luke re bişînin, ew ê wan di cîh de dîsa bîne. Ew rast dibêje, ne pêwîst e em wê meselê di dilê xwe de bikin kelem. Divê şorba keleman jî germ bê xwarin. Em ê kengê xwarinê bixwin Joe? Em ê kengê tiştekî vexwin Joe? Em ê kengê bêhna xwe vedin Joe? Sebir bikin zarokno, em ê bi her halî tiştekî bibînin û bişelehînin. Mesela dikaneke ne wisa? Gundurê tu dibînî nekarê her kes jê ku roja salvegera hespê xwe pîroz bike. Ji bo Lucky Luke telgrafek. Oh, spas dikim bilêz Luke. Nefesa xwe bigire dostê ezîz birakên Dalton dîsa reviyane. Em çi bikin ji pastê birêz Luke? Wê deyne ciyekî hênik dîsa mîna her car karekî me bi Daltonan heye dû re em ê vegerin. Biqeş te ji vir a werel, qure qure ûrê te nehêle ez bibihîzim. Ah, erebeyek tê. Bi qasî kîlometreyek li hêla bakur e. Xwe amade kin zarono. Ha ji we re qurban hat. Lê em ê çi bikin Joe? Em bê çekin? Lê tu ji bîr dikî em Dalton in. Bismillah. Biyano xwe qet nelivîne û peya bibe. Dilê we heye hûn min bi demançeyeke sexte bişêlînin. Eger ez vê ji we dipirsim ji ber ku ez ji tiştên sexte çêdikim. Mesela ez jambonan difiroşim. Jambonên sexte yên ji açiya boyaxkirî ji bo xemilandina dikanên jambonfiroş. Pû! Tiştek nabe, em ê jî mecbûrî hespê te bixwin. Ew ne sexte ye, ne wisa? Rabe ser çar lingê xwe Avarel. Çima Joe? Me wesayîteke çûyînê peyda kiribû, te bi ehmeqiya xwe ew ji destê me revand. Îcazê li şûna hesp li te siwar bim. Of aşxane, aşxane, aşxane li ku ma aşxane. Ez birçî me. Erê, çar zindaniyên zirdîn, yekî ji wan xwest ku jamboneke min a sûnî bixwe. Ew Dalton bi xwe bûn. Tu û hesp hûn baş filitîne ji destê wan hemî got. Denalo, bi Xwedê çeka wan sexte bû. Baş e, em ê êrîşê ser rivêkê bikin. Çeka wî jê bistînin, benqeyê bişilîn û hemû pera bavêjin berîka xwe. Ma em nikarin vê yekê li aliyê din bikin. Tu hesp be û tu tenê hirhir bike û hew. Hiş be ehmeq! Kesek tê, xwe veşerin û amade bin. Wisa xuya ye em îşev li vê derê ne. Ez ê herim ji xwe re ciyekî din bibînim. Ji vir bêhna giyayan tê. Çi? Çi goştekî xweş li ser heye. Ez sexte me, malxirabûn û tiştekî bikin. Dayê! Hinek bes in, zû destmalên xwe derînin. Oy babo! Ev çiqas bilind e law! Baş e, niha em vegerin ser karê xwe. Laşê min çiqas giran bû. Ku ew ên riziyayî bi destê min kevin, ez ê wan ji bo çêlekên xwe bikim êm. Li vê derê çi diqewime bira? Ew John Glutton e, xwediyê çîftlikê ye. Ew pê hêsiya ye ku canegeha wî herî jêhatiyê pêşwazî ye. El Facundo ji aliyê hin kesên xirab jî hatiye xwarin. Ew çar kes bûn, çar qeçaxên rengediz bûn. Wan hesp dizîn, cebilxane û dermanxane şelandin. Dermanxane? Erê erê, qase û gelek karbonat birine. Çima gelo? Dibe ku Dalton nexweş bin? Nexweş an jî na, ez ê wan hûr bikim. Kî wan bîne zindî an jî mirî, ez ê 400,000 dolarî bidimê. Tu ne baş î Joe? Ka tiştekî bibêje Joe. Divê tu ji vê karbonatê bixwî tama wê pir xweş e. Ev gav wê her li ser dilê min bê. Em êrîş bibin ser erebekê piçûk ancak tiştekî wisa dilê min rehet bike. Ka bifikirin Glûton, ev xelata ku we ji bo serê wan daniye wê karê min pir zehmet bike. Hûn ê hemû mirovfiroşên welêt har bikin. Zêde serê min neêşîne Lûk. Beriya bibe êvar wê bi hezaran neçirvan xwe li dîwarê vî bajarî bidin. Kujerên El Fekundo wê bibin êmên sewalên min. Ka bifikire, Daltonan dikin arvan û didin çêlekê û tu yê jî rabî wê çêlekê bixwî. Tevî ku li her derê giya heye, ev çawa çêlekan dixwin, ev mirov jî pir bêhiş in. Û 400,000 dolar. Baş e Spotî. Ev amade ye. Ez wan Hûn bar ji dikim. bo John Cluton dixebitin. Aynen wisa. Oh, we ew naşkir patron, ew ratil şimek bû. Nêçirvanê herî bêseref yên sopa mirovan dazon. Dibêjin wî ji bo 5 dolarê diya xwe ya helal teşlîm kiriye. Ev kar vê carê karê sedsalê ye. Eger em ser bikevin, ez ê ji bo salekê te bibim li nav çêre û cihên Kalîforniyayê bigerînim. Yê biçûk wekek bîştah xuya dikir. Bê ku tiştekî bibin lêdan û çûn. Yê herî mezin xwarina min nîne dizî ji min. Em herin dostê ezîz mêjiyê wan nexweş e. Em lez bikin hê tiştekî xirab nehatiye serê wan. Çi rewşeke nexweş e? Erê mejiyê me nexweş e. Tu çawa yî Joe? Weke ku dilê te xwarinê naxwaze. Divê em wî bibin cem bijîşkekî. Wî siwar bike û em zû herin. Her niha êdî tu yî mêjiye me ne wisa William. Pêş be. Hê dostê min, li vê wargehê bijîşkên we hene? Na diyar nabe. Bihîştahiyeke kuşer ji bona wê dermanê hespan pêwîst e. Ez jê re donê mişkan, vexwarinê narkotîk û hinek ji arsenîkên dinivîsim. Ji kerema xwe re ji bo min jî hinek karbonat. Parêza nanê tisî jî wê bi kêr were doktor. Lucky Luke, ez ê vêga wî mehf bikim. Ay ji xwe hebe Joe. Tu nexweş î Joe? Fikrekî pir baş e doktor. Oh, baş e. Oh. Oh. Doktor goştê sar. Qet nepirse. Min ji xwe wext nedît ez rêçeteyê binivîsim. Bas e. Rattlesnake, bêguman. Em tên, em tên. Ev der baş e birano. Çar siwarî yek ji wan ji hev pelisî û tên şopandin ji aliyê yekî pir hêrs bûyî. Em ê wan bigirin can giran. Divê wî tiştek bixwara pir baş e ji bo vekirina îştehayê. Dema em biçûk bûn diya min ji me re her tim piştî şîvê ava mirîşka hazir dikir. Tu dixwazî ez tiştekî wisa hazir kim William? Tamam, tamam Awarel. Pêre mijûl bibe. Bi rastî jî ez dikarim. Madem me jî ji te re dibêje. Devê xwe bigire. Firsend baz. Mixêre, pasûdê, pasûdê, Ez ê te bikujim. Ez ê te parçe parçe bikim. Bêdeng be. Ev e ew Rattlesnake dîsa hat. Kê gotiye ya ku diçe neçîre dikeve kemîne rast gotiye. Ey hûn ehmeq in, ev tefiya min mirîşk nedît lê ava vê jî baş e ji bo kelandinê. Ey co! Ecêb e weke ku hedef ne em bin. Raba ser xwe laşxwir. Lucky Luke, ev çi surprîz e? Min nizanîbû em li dû heman nêçîrê ne. Çi baş e, em ê karibin hevkariyê bikin û xelatê li hev par bikin. Dengê xwe bibire, tu dilê min dixelînî, hayde bimeşe. Cenazê ji bîr bike. Van her duyan rî nav karên me. Şerîf qenciyek bi min bike, vî sextekarî bavêje qulê. Deqeyek. Min tiştek nekiriye. Min êrîş bir ser van zilamên ku xelat ji serê wan re hatiye danîn. Ma ev sûc e? Gumana min heye. Û wî du caran gule reşandin ser min û bû sedema reva sûcdaran. Divê mirov wî bavêje qulê. Divê em binerin. Ez ji hêla edaletê ve hatime wezîfedarkirin ji bo Daltonan vegerînim girtîgehê. Lê ez jî hatime wezîfekirin ji aliyê qanûna xurtkir ve. Ji bo wan bidim kesekî ku 400 000 dolar ji bo wan xelat dide. Dixwazim bêjim bila yê herî jê hatî serkeve. Spas. Çeka min ji kerema xwe re. Erê dostê min, qanûna bêîman û piyasa serbest ev e. Baş e, nexwe bibêje em herin Meksîka an na? Tu biryarê bide, tu yî me jî. Baş bû ku me ev erebe dizî ne wisa ye co. Siwarbûna li wê jî ya hespekî rehettir e. Hiş be. Co, em ê çi bikin? Tu min dibihîzî? Çi dibêje ev? Dibêje bû. Ax, bila kîlo. Ez nikarim rê li ber wî bigirim ji bo ku nekeve dû wan, lê dikarim rê li ber bigirim ji bo ku wan nekuje. Ji rûyê van Daltona wê kobê min xwe bide kuştin. Ew çi li nav hev dixe dîsa he? Ku min baş fêm kir ev pêşniyar dike ku me teslîm bike û dûre me bide berdan û dibêje ez ê 400 hezarî bi we re par bikim. Ew ê çima wisa bike? Ji bo ku careke din me bigire teslîm bike û bide berdan û her carê xelatê bistîne. Baweriyê nade min ev mirovê ha. Tu çi dibêjî Joe? Tu dikarî cardin hêdî hêdî îzah bikî William. Hade zarokno, rojeke me heye. Hey Snake, ez û birayên xwe me biryar da pêşniyara te qebûl bikin. Bê şerm! Aferin. Madem wisa ye em li wir wext winda nekin. Ev zêde ne ewle ye. Divê em qebûl bikin ku ev sextekar mirovan baş qanî dike. Doktor, ez pek e. Em beredayê kêfa xwe tînin. Îro ne roja me ye. Ne baş xuya dike, belengaz no. Pirsgirêka bêîştahiyê diviyabû wî tiştek bixwara. Dema ez we radest bikim û cardin rizgar bikim, em ê vê li dora ranê gayekî pîroz bikin. Ez zanim dostê ezîz tu ji min re çi dibêjî lê belê heta ku qanûn li aliyê wî be em ê neçar bihêlin wan karan bike. Heta min ev axaftin di serê xwe de jî derbas nekiriye. Divê hûn çekê xwe teslîmê min bikin zarono. Eger hûn dixwazin ez we rizgar bikim, divê pêşî ez we teslîm bikim. Ev gelek eşkere ye. Pir baş e ku ew me teslîm dike ne wisa ye Joe? Te ev çêlekî qirase giş dîtin. Spas. Tu baş fikirî. Ez hîn bûme ji zindiya zêdetir miriyan teslîm bikim. Lê min got dibe ku hûn bi xwe bixwazin vî karî temam bikin. Min anî, min anî patron. Hûn ê çi ji we bikin? Ez ê wan li gorî qanûnan darizînim. Eger ez bimînim hûn ê nerehet bin. Na, na, em ê mehkemeyeke adîl pêk bînin. Çawa be em ji adaletê hez dikin. Pir xurt e neyîn. Dilê xwe bigire werin. Dadgeh dest pê dike. Gotin niha ya parastinê ye. Patron, van pêxwasan El Fecundo conogayê wê herî xweşik xwar. Parastin tu sedem nabîne vî sûcî biparêze. Hat qebûlkirin. Niha em derbasî dengdanê bibin. Ew sûcdar in. Ez jî wisa difikirim. Li ser navê Dada Roja we ya Adil, ez John Gluton, dadger û jûrî û her kes dixwazin ku ev silam bi îdamê bên cezakirin. Pir di nêz de em li dora ranê gayekî li hev kom bibin. Tê wê di dojehê de bixwe ehmeq. Ez nêçîrvanekî bi şeref im, ne kesekî dijqanûn. Divê tu vê îspat bikî. Îdamên taybetî li dijî qanûnan in. Dadgeh wî mafî ji we distînin gelo tun. Ne mimkun e. Min pelê xwe daye, ez ê wan daliqînim. De haydê mêjiyê xwe yê nexweş bidin hev, dihan diçin ber bi girtîgehê. Ne li serî ne! Mehkeme kirinekî adîl tiştek e, li destekdayîna kesekî din tiştekî din e. Ez 400 hezar dolarê jî ji bo serê wî didim. Ez qebûl dikim. Qet neyne bîra xwe çeqel, ez naxwazim Dalton ji tiştekî wisa îstîfade bikin û dîsa birevin. Ez ê 400 hezar dolarê din jî qezenc bikim. Ew çi dibêje him? Ku sinek pişta Luke bîne erdê ew ê 400 hezar dolar deyne ji bo serê Gluton. Baş e. Ez ê pêşî Luke berteref bikim, Dalton wê birevin. Gluton wê 400 hezar dolar bide min. Ez ê Daltonan bigirim û bidimê. Ew ê 400 hezar dolarên din bide min. Ez ê Gluton bê tesîr bikim û ez ê radestî Daltonan bikim. Gava tu biryarê bidî ka kî ji kîjan biryarê re wê berteref bibe, ji min re kartposterekê bişîne. Haydê William! Rawestin! Gluton, eger hûn Luke berteref bikin, ez ê 400 hezar dolarê winda bikim û ku Luke we betêsîr bike, ez ê 800 hezarê winda bikim. Tu ew çend pereyan ji ku derê peyda bikî Joe? Xeber nebe Avarel. William, dem tam dema revê ye. Vî berazî çêleka min a herî şîrdar, betiya min a delal bêcan hişt. Ez 400 hezar dolarê jî ji bo serê wê didim. Hûn serî li saziya taybet bidin Gluton. Ez di xizmeta saziya dewletê de me. Em, em, ez ê jê em çekim. Em, em. Min ji we re gotibû, ew ê wan di cî de bîne, bêguman hûn ê ji bo xwarinê bimînin. Ji bo pîrozkirina vê yekê xwarin pêş wê ji me re ranekî tijî mîks amade bike. Biborin me rojek ji dayikbûnê nîvcoştibû. Divê em herin wê temam bikin. Ew zû ke çû.